Di Konferansa München ya Ewlekariyê de li kêleka hevdîtinên fermî, ji bo me Kurdên Rojavayê Kurdistanê gelek tiştên xweş çêbûn temaşevanên hêja. Ez ê ji we re behsa tenê behsa tiştekî bikim. Çi ye? Sohbeteke germ e di navbera Serokê Fransa Emmanuel Macron û General Mazlûm Ebdî de çêbûye. Macron, binêrin hûn ê dîmena bibînin. Destê xwe davêje yan jî dide ser milê General Mazlûm. Mazlûm destê xwe davêje dide ser milê Serokê Fransa Emmanuel Macron. Germ e bi rastî ew pêwendiya di navbera wan de. Û diaxifin, xweş diaxifin. Weke du dostan bi hev re diaxifin. Fransa dostê Kurdan e bi rastî. Di wê sohbeta li ser piyan de ku Îlham Ehmed jî beşdar bûye, berpirsa pêwendiyên derve li Rojavayê Kurdistanê, Macron çi dibêje? General Mazlûm, ev şervanên azad in dibêje. Tu bi xwe dizanî tu dikarî pişta xwe bi min girê bidî, yanî bira baweriya te baş bi min were. Gotûbêj dijwar bûn. Behsa gotûbêjên navbera xwe yanî navbera General Mezlûm û Ehmed Şera de dike. Lê dibêje xebera min ji hemû tawîzên ku te da Serokê Sûriyê Ehmed Şera hebûn. Bi baweriya min tu mafdar bûyî, tu li ser heq bûyî. Macron ji Mezlûm Ebdî sozek xwest ku yek perçeyê axa Sûrî û yekîtiya wê biparêze. Her wiha got, Ez deynê, binêrin, deynê ku li hemberî we li ser milê me ye tu caran ji bîr nakim. Voilà, madame elle parle aussi français. Le général Mazloum, ça c'est les combattants de la liberté. Tu peux compter sur moi, tu le sais. Les discussions ont été dures, mais je sais, toutes les concessions que vous avez faites avec le président Chara. Et je pense que vous avez, vous avez eu raison. Mais il a pris des engagements aussi vis-à-vis de moi. Je défends l'intégrité territoriale, l'unité de la Syrie. Et je défends aussi le fait que les forces démocratiques syriennes, particulièrement les Kurdes, soient respectées, intégrées. Et moi, je n'oublie pas la dette que nous avons à votre égard. Et donc je pense que le président Chara, je sais que le président Chara y veillera et je lui reparle dans les prochains jours. Bien sûr. C'est vous qui l'avez fait. Ciwan e ne? Ev dîmen ev dîmenê gelekî dîrokî ne temaşevanên hêja. Bi rastî civîna München civîneke dîrokî bû min berê jî got wê di dîroka Kurdan de bi taybetî Kurdên Rojavayê Kurdistanê de were nivîsandin.